Yê vî zemanî li mala xwe, li va televîzyona da, wilo ser televîzyona va ateîsta, va profesora, va qezetecîya, va bîlîm adamîya, wê dê li mala xwe rûnin, wê dê li ber televîzyonê qoltixê xwe wê pal din û di wa programê televîzyonê de ya li ser înternetê wê dê mucadelê bi ayetê Xuda re, bi qanûnê Xudê re, bi dînê Xudê re dikin, henekê xwe bi wa dikin. Hey! Hey însano! Ka li eslê xwe mêzê bê ma tişt çi çêbûwa? Xwe Teala însan çê kiriye ji dilopek av û rabêdî bi me re mucadele dike. Bi dînê me re, bi qanûnê me re mucadele dike, neyartiyê dike, henekê xwe pê dike. Yaw dibê Quran bi kêrî vî esrê nayê. Dibê şerîet gerîcilik a. Dibê şerîet yobazlik a. Dibê şerîet wehşet a. Dibê şerîeta Xwedê 1400 sal berê hatiye. Dibê qanûna çolê ya. Dibê erebe, erebekî çolê haşa. Yanî ji Muhammed re, ji Pêxember aleyhîsselatu weselam re wilo dibêjin. Dibe yanî erebekî çolê ev qa ev Quran nivîsandiya. Henekê xwe wilo Quranê dikin. Xwedê Teala tiştilopek av çêkiriye di mal zaroka diya te de. Eslê te çi ya? Û êdî tu radibêjî bi bi Xwedê Teala re tu mucadele dikî. Wel en'ame xelaqaha lekum û Xwedê Teala dewar jî Ji bo we çêlek, deve, paz, sewal ji we re çêkiriya. Fîha dîf'un di wan de tişta ku hûn xwe pê germ bikin heye. Mesela hiriya wan a, keja wan a, hûn çi dikin? Hûn ji xwe re dikine cil, hûn dikine kon, hûn pê xwe germ dikin. Wa menafi'u û gelek menfîet tê de hene. Yanî hûn ji xwe re li wa siwar dibin, hûn şîrê wa dixwin, hûn işte goştê wa dixwin. Yanî ev qe menfîet tê de hene. Wa mînha te'kulûne û hûn ji wan heywanan hûn dixwin. Xwe Teala ev ji we re çêkirine û hê jî hûn radibin, hûn bi dînê Xwedê re, bi şerîeta Xwedê re, bi qanûna Xwedê re hûn mucadele dikin. Welekum û ji we re heye fîha duban heywana de û dewara de cemalun wilo xweşikatî heye hîna turîhûna watê ku hûn êvara wa divegerêne koxa wa mexelgeha wana we hîne tesrihûna wextê ku îdî serê sibehê hûn wa berdine çolê hûn wa dişiyêne çêriyê hûn wa diçêrênin. Wilo keyfa we pê tê, wilo hûn pê keyfxweş dibin. Êvarê wextê ku dewarê we, pezê we, keriyê dewê, keriyê pez têne malê, garana dewarê we, gara keriyê pezê we wextê ku têne malê û serê sibaha wextê ku hûn wa dişêne çolê, çêriyê, wilo keyfxweşî ji we re heya. Û dîsa evan heywana, we tehmîlu esqalekum û barê we yê giran dihilgirin, îla beledin ku lem tekûnû balixîhî. Di bina welatekî wilo ku we nikarîbû wî barê xwe bigihîne wî welatî îlla bi şeqqil enfusî, îlla bi bargiranîka bi zehmetî û îşkenceka giran û mezin, yanî ne bi te'beke mezin bana we nikarîbû wî barê xwe bibe wî welatî. Ê Xwe Teala ev heywan, deve, hasp, dewar ji we re çêkirina, hûn barê xwe pê dibine welatekî din ê. Inna Rabbekum, muheqeq Rabbê we, le Reûfun Rehîmun, ê zaf şefqet û merhemet e ji we re. Eva Rabbê we şefqet û merhemeta wî, qenciya wî li ser we heye, heta ku ev heywan dane xizmeta we, ji bo we xuliqandiye. Wel xeyle û hesp wel bîgala û qantir wel hemîra û ker ev jî Xwedê Teala xuliqandine lî terkebûha deqene hûn ji xwe re li wa siwar bibin we zîneten û deqene ji we re bibe xweşikatî. Xwedê Teala avana ji xwe çêkirina û we yexluqu ma la te'lemûn û tişta ku hê niha hûn nizanin jî wê Xwedê Teala ji we re tiştê ecêb wê bixulqênê. Ev jî mucîzeke Quranê ye, ha ev ayeta dawiyê ku bi we yexluqu ma la te'lemûn. 1400 sal berê wexta ku ev Quran Xwedê Teala şiyandî, Hingî Xwedê Teala çi xuliqandibû? Deve, hesp, qantir, ker, dewar, avana xuliqandibû ne wilo? Xwedê hê hingî ev tiştê dinê weke va teyara, weke va gemiyê mezin, weke va tireyna, weke qemyona, weke tira, mesela avan. Taksiya, ev otobêza, dolmîşa, ev tiştê wilo hê nebûn. Lê hê hingî Xwe Teala dibê tişta ku gelî însana, tişta ku niha win nizanin, wê Xwedê bixulqêne. Eva tişta ku hingî însana nizanîbû, Xwedê Teala ha niha ev 200 sala, 200 sala min ze Xwedê Teala tiştên wilo xuliqandin ku beriya niha bi 400, 500 salî kesî va tişta nizanîbû. Haydê ev ayet Yanî ne ku êdî careke tenê wê xulqîne, heta qiyametê her tim wê va xulqandina nû bike. Yanî ha niha jî em dibê mesela teknolojî zaf pêş ve çûya. Mesela niha tiştine wilo hene yanî tiştê weka va taksiya, va teyara, Tiştê ku êdî ha niha em bîr nabin piştî 50 salî dî, piştî sed salî dî tişta ku em bîr nabin Xwe Teala yê wan jî bixulqênê. Yanî heta qiyametê Xwe Teala her tim wê tiştine nû wê bixulqênê ji bo yê xizmeta însana golê siwar bibin û barê xwe yê giran pê hilgirin. Yanî ev ev tişt wê her tim wê nû bibê. Her sal tiştine nû derdikevin. Her sal her wextê tiştine nû, tiştine ku însana niha nizanîbû. Belkî niha însan karê texsîke wilo xiyal bike, texsîke ku niha di piyaseyê de nîne, wasîteke, elîkoptêreke, texsîke, erebeke wilo ku niha di piyaseyê de nîne, karê xiyal bike. Di nava pêşeş sala de, deh sala de wê derkeve. Lê tiştine wilo ku niha nizanin ku êdî 50 sal şûnda wê bix, Xwe Teala wê bixulqêne û wê tiştê wilo wê derkevin. Ev ayet mucîzeke ku Quranê ya, mucîzeke îlahî ya ku 1400 sal berê Behsa va tişta dike û wê heta qiyametê jî wê ev tişt wê berdewam bibin. Belê. Yekî pirsa kiriye seyda. Belê kirin. Gotiye ma li axretê mêj û ew heye seyda. Û yekî dî pirseke tî jî kiriye. Vega ev Quran yanî emrê wê fermanê wê, helalê wê û heramê wê. Ev qanûn qanûna dinyayê ye. Yanî Xwe Teala ev Quran şiyandiye vê dinyayê ku heta qiyametê ji me re bibe qanûn, bibe yasa, bibe anayasa. Tişta ku Xwedê emir kiriye em ê di vê dinyayê de ênine cih. Piştî qiyametê, piştî yanî însan ku mir êdî şûnda, Xwe Teala di vê Quranê de gotiye mêj bikin. Êdî ku mir û şûnda li mêj nîna, rojî nîna, filan tiştî bike, filan tiştî neke ew nîna. Di cenetê de ji xwe êdî ji binî tune ye. Di cenetê de Em fermanê vê Quranê ku dibê zinayê nekin, faîzê nexwin, eraqê venexwin, limêj bikin, rojî bigirin, ev emr û fermanê Quranê di cenetê de taat û îbadet nîna û ji xwe di cenetê de tiştên nexweş, tişta xirab, tişta pîs, tiştê kelevajî, tişta pûç nîna. Di cenetê de cihê xwarin û vexwarinê û keyfê û zewqê ya. Cihê keyfê ya. Di cenetê de emr û ferman nîn in. Yanî vî tiştî bike ya vî tiştî neke wilo nîna. Di cenetê de xweşiyê, xwarinê, vexwarinê xew nîna. Mirin nîna. Çûndina tuwaletê nîna. Tif, lîk, belxem, zarokwelidandin ava tiştê wilo di cenetê de nîn in. Cenet cihê xweşiyê ye. Gotiya şirketeke ez dişixulîtim sêda îcî qilfakî me hebû got min got çi mêş kim got ew jî mêş dike û got me çiqa tu însanekî mesreflî ma hûn çi ji vê re dibêjin? Yanî mesreflî yanî çi ve mesref yanî vêya got çi wê mêjê vê mesref diecibênî vê mesref qebûl dike gelo. Ya gotî ez ê herim mêş kim û îdî ev jî bêya tu çiqa zilamekî mesreflî yanî Yani weke ku bê ser êşayî ye. Yani çi barê te giran e. Yani bi vê ev gotin bi çi niyetê gotibê niyet xebereke ne di cih de ye, xebereke ne rast a. Yani di çê dibê ez ê emrê Xwedê me cih, ez ê li mêjê bikim ya dibê çi qat însanekî mesreflî. Evan li vê derê weke henekê xwe bi li mêjê dikê. Li mêjê sivik dibînê. Li mêjê bargiranî dikê dibînê. Ela kulî hal ev gotin gotineke ne di cih de ye, gotineke xelet e. Belê.